Çû cihî terkelî me got bila bi zivirîtin. Heke em hêj de lê çûbin. 6 kîlometran jî xebat hate kirin, mixabin hişta peyda nebûye. Ev xebatane dê berdewam bikin, sibedehî jî dê berdewam bikin. Ema em hêvîdar in belkî îroke înşallah encamekê em gehnê de bête peyda kirin ve hemiyan zehmet kêşa. Duhinê heker cahêlekê, gencekê jî gotinek kiribîtin, kelatiya bûyerê de bûye, olayê de bûye, çi kes çi tiştan ne dibêjî, ne mafê kesî heye dibêjî, ne çi îdiayê di vê şeklê hene ku hindek gotin têne kirin. Temamen tesaduf e qezaya Xwedê ye. Mala we hemiyan a, hûn gela bi xêr hatin ser çawan. Tu bî kesekê şolek hevî, karek hevî. Em heta şeşê dê lêre bin gel malbatê. Ew ekîbê şol dikin saet şeşê zihirine ka dê çi agahiyê dene me. Gorekê hindê em ji dê bela bibin. Heger kesek hez bike lalim ev bimînî em hez dikin. Yê hez bike jî şolek hevîtin. Kerem ke tişê biçin. Hûn gela xêr hatin ser seran ser çawan.